Belê bîneran carekê din vedigerime cem mêvanê xwe birêz Cafer Semo rêveberê karûbarên Êzidiyan li Duhokê ku niha li Lalişa Noranî digel me ye bi helketina cejna Cemayê em ê nîqaşê bikin. Belê kak Cafer bi hîviya ku carekê din pirsgirêka teknîkê dirûst nebe. Êdî di çarçovê helkeftinên cejna Cemayê de gelo li çav salên derbasbûyî çawa niha bi rê ve diçe? Gelek spas. Noke dengê min têt? Erê têt. Gelek gelek spas bo û bo Kurdistan 24 û herdem giringeke taybet hemû ceşn û helkeftêt me yêt olî û neteweyî didetin. Berî destpêkê me divêt em cejna Cemel sercem Êzdiyên Kurdistanê û cîhanê pîroz bikeyin. Hêvîxwazin cejna xêr û bereketê bid bo hemû pêkhatê gelê Kurdistanê û bo hemû mirovayetiyê. Seydayê Birêz ev sala roja yekem e her çend e. Xweşiyeke taybet tê de heye ji ber ku em dibînin xelkekî me li derveyî welatî, li Ewropa, li Ermenistanê, li Rûsya em ser û sîmayet nû bi rastî jî em dibînin ku revenda êzdiyên derve gelek Qesta Perestgeha Lalişê kiriye. Salên borî jî xelkê Êzdî ji derveyî welatî qest dikirinê. Bes bi rastî ev sala li dîv teweqeatê me ku roja yekem e ev hejmara mezin ya ku li derve hatîn bi rastî jî cihê xweşhalî ye. Belê û Laliş jî hevkeftinaya cografîk kevîte deverekî gelekî xweş ya çiyayî êdî demsala payîzê ye jî baranek hatiye li wê deverê êdî hemû dar û barin xweş e. Belê hêkayekî Cafer, tu dizanî jî kî Êzidî wekû pêkhateyeke rasana Kurdistanî çi bi serî hatiye hem sedem ûla wan û hem sedem netewebûna wan bûye. Yanî bi dehan nefîr am û cînûsayê derheqê wan hatiye kirin ya herî dawî jî sedsala 21an bûye. Kewate di vî çarçovî de gel û çi bihête kirin ku careke din Êzidî jî weke pêkhateyeke herî mirovdost, herî yanî bêzerer li ser vî erdî bijî. Tenê pirsek giring e, dirêjahiya dîrokê de Êzdî tûşî gelek cînosayd û enfal û malwêrankirin yanî bi serê wan hatiye. Dawî firman jî wekû cenabê we amaje pê dayî li 2014 ku Êzdî li devera Şingalê tûşî mezintirîn karesata an jî cînosayda serdemê xwe bûn. Tesewira me Êzdiya yanî di vê qonaxê de Hinekê yanî tirsiyayne, ji derdorê xwe jî tirsiyayne. Hîvîxwazên yanî civaka navdewletî pitir fişarê pêxte li ser civaka li ser hikûmeta Iraqê ku harîkar bin gel hikûmeta Herêma Kurdistanê bo hindê eva bi serê Êzdiyan hatî wekû cînosayê carê bê qebûlkirin. Ev xala yekem. Xala duwem rewşa xelkê me yê Şingalê di nava kempan de jiyaneke perîşan e, jiyana awareyê em em hemû dizanin. Eva pitirî neh salên sarmayê, neh salên germê bi ser vî xelkî de hatin. Êkiş hêvî û omêdê me ew bû ku ew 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 tifaqeyan ew jî rêkeftina di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê de çêbûyî, omêdiyek bo xelkê me çêbû. Bes mixabin her destpêka tifaqê heya niha yek bend yan jî yek xala evê tifaqiyê nehatiye cîbecîkirin. Vî haletî de bi tenê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye xwe li awara dikete xwedan û ev barê mezin ê ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bi rastî jî diviya ser hikûmet em milê Hikûmeta Iraqê bidin. Hêviya me ew e hikûmeta Iraqê bi çavekî însanî berê xwe bidete evê cînosayda mezin û yek ji mişkilêt me jî ew e ku heya niha Iraq temaşeyî qeza Şingalê nake wekû qezayeke Iraqî. Yanî xelkê Şingalê westiya, di kempa de westiya, vê bêserûberiya ya awaran bi rastî jî hinekê bêomîdiyek li xelkê me çêkiriya. Belê helbet li kempa Keberto be ya Şarya be ya Şêxan be bi awayekî meydanî em hatine nava de me bername kirine. Em dizanîn xelkê wê çend perîşan bûye. Helbet cîrek di nava van kempan de ji da bûye, mezin bûne, diçine medresê. Hêjta bêguman rewşa Şingalê weke xwe ye xirabtir e, nayête asayîkirin. Helbet Serok Barzanî jî di peyama xwe de yekî ji xalên cewherî ew bû ku pêwîst e xelkê Şingalê bi azadî vegere ser mal û halên xwe û biryarê li ser çarenivîsê xwe bide. Zêdebarê ku rêkeftin heye, givaş hene, berdewam tekezî ser çûna penaberan tête kirin. Henî gelo bo hikûmeta Iraqê weke pêdivî hest bi vê berpirsyariyetê nake? Bo kes û karên DAIŞ'ê li Kempa Holê diyîne ced'e li derdorê Neynawa ji bi cî dike. Bo nehêlî xelkê Şingalê vegerîte Şingalê. Her destpêka awarebûna xelkê me li menteqa Şingal bo deverê di aramê Herêma Kurdistanê yek pêngava cidî jî ji aliyê hikûmeta Iraqê ve nehatiye avêtin belkû bilekis pêtir problema bo xelkê me bo vegerandinê çêdikenin. Êkiş egerê gelek serekî ku teamulê digel xelkê Şingalê nakin wekû xelkê Iraqê. Xala duwem jî yanî ku niha plan heye ku van awaran vegerînin. Li pila yekem hîviya hemî awaraya vegerin, hîviya hemî xelkê Kurdistanê, hikûmeta Kurdistanê vegerin. Bes mixabin bêserûberiya wez'ê Şingalê ji aliyê emnî ve, ji aliyê xizmetguzarî ve çendîn aliyê dî yanî rêkê nadin xelkê me yê Şingalê vegeretin. Ji ber hindê jî ew bêserûberiya emnî an rewşa emnî ya li Şingalê wekiriye ku heya vê gavkê jî heftî pitir ji heftî sedê ji xelkê me et musteed in et jiyana awareyê de jiyan bikin ne musteed in vegerine manteqa Şingalê. Çunkî rojana yanî ev bêserûberiya li manteqê hey ya bûye sebebê hindê ku awara et et razî bin bi jiyana kempa fî sebîl careke dî ev cînosayd û malwêrankirina bi serê xelkê Şingalê nehêt. Belê helbet em ji nêzîk ve dişopînî rewşa deşta Neynawa bi giştî ye heta deşta Neynawa Şingalî jî bigire. Hebûna grûpên çekdar li bi nav û nîşanên cuda cuda heta bûyera Hemdaniye tekîd ser hindê hatiye kirin ku hebûna van grûpên çekdar bi nav û nîşanên cuda ku di çarçova Manzûma Dîfaa ya Iraqê hatine bicîkirin bêguman li gor piraniya siyaset nava Parlemanê Iraqê de ev yasaya hatine derbaskirin bûne cihê ser êşê bo xelkê nebûne cihê hindê ku emn û asayîş û tenahî li deverê Bine cih be xelk bi azadî vegere ser mal û halên xwe an ew ê li wê rê ne jî hest bi emanê bikin. Kewata di vî çarçovî de gelo çi bihête kirin ku fiilen xelkê deverê mesîrê xwe ew bi xwe biryarê ser mesîrê xwe bidet, ew bi xwe dîfaê li deverê xwe biket, deverê xwe bi rê ve bibet? Hemî cara Seydayê Birêz em dibêjin kilîla çareserkirina rewşa manteqa Şingal û Sehel Neynewa Cîbecîkirina ew ê rêkeftinameyê ya ku di navbera Hewlêr û Bexda de hatiye îmzakirin. Eger hat û ev tîfaqiyet bête cîbecîkirin, yanî îdara şer'î dê vegeritên ew manteqê yê ku bin deselata hêzê tine yasayî de wê vegerine ser Iraqê û tensîqê li gel Wezareta Pêşmergeyî. Manteqê dijî ev ê ku bêserûberî an rewşa emnî ye nalebar Et wê baweriyê de me hemû ev tiştê girêdayî rewşa emnî, aborî, jiyana xizmetgozarî hemî jî di nava vê rêkeftinê de hene. Ji ber hindê jî em bijîn kilîla çareserkirinê ev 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 tifaqe ye, ev rêkeftina ye. Fe hikûmeta Iraqê pêngavê cidî nahavête bo hindê xelk careke dî musteed bit vegeretin. Yanî tu li manteqa Şingal berê xwe bidê ev ev nebûna avê, nebûna kehrebê, nebûna xizmetguzariya, nebûna biyavê emnî xelk ney musteede vegeretin. Musteede jiyana ya awareya kampa de bibînitin careke din venegirte hindê ku careke dî metirsî ser jiyana wan peyda bitir. Tesewura me eger hikûmeta Iraqê pêngavê cidî pavêje tên rewşê asayî ketin ev hêzê neyasayî ev ê di ku Şingalê de Berbesta çê dikin, dûrî mantiqê bikin, hêzên eskerî di nava mantiqê de nehêlin, êxnes yanî polîs canibê ê eskerî bête bête serûberkirin xelkê me yanî bêguman wê vegerte ser mal û halên xwe çimkî hîviya me jî xelkê me yê Şingal bi rastî jî gelek westiya jiyana perîşana kempan de. Belê kak Cafer dema niha ez tu nîqaşê dikin heta vê gavê jî bi hezaran ji xwişk û Dayikên me yên Êzidî di destê DAIŞ'ê de ne çarenivîsiyan nediyar e. Ji bilî gelek kur û xurt û zelaman jî bêguman. Helbet tu zanî jî yasayek li Parlemanê Iraqê derçûye bo tawîzkirina madî û menewî ya wan kesan ku bûne qurbanî destê DAIŞ'ê ku bêguman pêkhata herî serekî ku zerar ditiye pêkhata Êzidiyan e. Heta nûke jî ew yasaya di meriyetê de nîne nehatiye tetbîqkirin li ser hemû qurbaniyan û tu zanî jî ki bi dehhezaran Êzidî koçberî welatên dinê bûne ji bo ku bi sedhezaran jî koçberî Herêma Kurdistanê bûne. Kewata di vî çarçovî de gelo hikûmeta Iraqê yeke bi cidî bi erkê xwe re biba ev hemû kêşe de hebin hêşta di her behsê wan key? Tenê ve pitirî neh sal derbas bûn em hindek metalîbê dixwan daxwaziyê xelkê Şingal Berdewam em di saziyê di ragihandinê de dibêjin, we diyar e hikûmeta Iraqê bi çavekî ne însanî ne jî welatparêzî berê xwe nate vî xelkî û ev jiyana ya ya perîşan a bi serê xelkê hatî. Ev pirsa ya cenabê te behs kirî mesela naciyata ku yek ji girîngtirîn babeta ye bi rastî jî ku tûşî mezintirîn cînosaydê bûyîne di vî di vî serdemî de. Qanûnek hatiye danan, rêveberiyek hatiye danan. Bes bi rastî jî karekî gelekî betî tête kirin û wekû pêdivî jî ev kare nehatiye encamdan. Tenê yanî meseleyek hindek rotîniyatê îdarî ku bi serê van xwişk û dayikê me avê ji destê DAIŞ derkeftîn bi rastî jî diviya ev rotîniyata hinenekê kêm bibin. Ji ber hindê jî hikûmeta Iraqê. Yanî cidî nîne et wan planê danetin. Cidî nîne et wan planê hikûmeta Herêma Kurdistanê danetin bo serferaziya xelkê me yê Şingalê, bo xwişk û dayik û û birayê me ev ê ku tûşî vê cînosayda mezin bûn, bo ev ê ku ji destê DAIŞ qurtal bûn. Elhamdulillah hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet jî cenabê Serokê Herêmê nivîsîngeheke taybet dana Pitirî nîv nîve vegerandîne. Hêviya me ew e ku ev ê destê DAIŞ de ev ê mayîn jî li cejna bêt li vê perestgeha pîroz a Laliş hemû bên mal û halên xwe bi perestgeha xwe ya pîroz şa bibin û careke din jî xelkê me yê Şingal bi serferazî vegerte ser cihê û warên xwe çunkî bi rastî jî neh salên pir êş û azar derbas kirin. Belê, bi hêviya bi hêviya vê gotin ew te gotî bê tevdî Birêz Cafer Simo, Rêveberê Karûbarên Êzidiyan li Dihokê. Li Lalişa Noranî gel me bû Kay Cafer dibe li wêrê jî rewşa keşawê hinekî germ be. Spas bo vê derfetê cardin. Cejna te û xwişk û birayên Êzidî bi tevahî pîroz be.